Belê birêz Mihemed Baqî, serî de sibeha bi xêr bê. Bi rastî weke ku tê zanîn li dibistan ne weke berê ne. Niha kî gelek xebatê cûr bi cûr têne kirin. Yek ji we ye jî ku mamosten xwendekarê xwe wek ku bê bala wan heke dikişênine ser xwendinê, dikişênine ser pirtûka ku binivîsin wekî dî Projeyên zanistî dikişêne ser wanakê, ew jî ji bona xwendekar û ji bona pêşûberoja wanakê zehf tiştekî girîng digirê. Em niha kê li Lîseya Fenê ne ya Midyadê û mamosteyê vê dê û xwendekarê vê dê xebateke zehf girîng li dar xistina. Weke ku tê dîtin jî niha kê di destê min de pirtûkek amade kirine. Ev pirtûk jî berî niha kê li Midyadê weke tê zanîn çar ziman û çar sê ol hene, Suryanî, Erebî, Kurdî, Tirkî. Wekî dî Suryanî me gotibûn li vê dirê jî mamoste got bera ev çanda Midyadê winda nebe û çîrokê ku li nav civakê tên gotin bera di pirtûkê de werina topkirin û were çapkirin. Mamosteyên Midyadê birêz Emrah Aksu û wekî dî xwendekarê wan ekê Nazli Ayan, Meryem Goze û Zeynep Zelal Bîlgîç nihakê jî alpişt min in. Derheqê vê xebata xwe ya zêrîn de agahiya dine min. Hekî jî li kêleka min mamosta heye, birêz Emrah û bi xêr hatine weşana me. Hûn karin derheqê vê projeya xwe de agahiya bidine me, gelo ev armanca we çi bû, we çima pirtûka helo çap kir? Hûn bi xêr hatin, ser çavan hatin. Me ez par hatim Midyatê, wextê ez hatîm cihek kozmopolît bû ev dere. Yanî ereb hebûn, suryanî hebûn, tirk hebûn, kurmanc hebûn. Me got em çi bikin, em ser va zimana em çalışmayekê bikin. İşte ew xebata me jî ser zimanê erebî, zimanê kurdî ve zimanê suryanî me çîrokê wa me berhev dikir. Paşê me evene çevirmiş kirine tirkî û paşê me motîfêt wê peyda kirin. Yanî kitabekê gelek girîng me îna ser holê. Weke ku tê zanîn min li meyzand weke ku bê bi suryanî, erebî û bi kurdî weke ku bê bi tîpên erebî û yê aramî jî hate nivîsandin. Ev xebat cara yekemîn e ku li herêma me tê lidarxistin. Karin di heqê de bê çi? Ewilî me ji xwe ez nîşa we bidem me Çîrokê erebî ewilî me îna ser ziman. Paşê me ew çevirmiş kirine tirkî û paşê çîrokê kurmancî me anî ser ziman. Ew jî me çevirmiş kirine tirkî û paşê jî me çîrokê aramî yê suryanî me ew jî anî ser ziman. Ew jî me çevirmiş kirine tirkî. Paşê me hemî berhev kirin me motîfê te peyda kirin. Ortak motîf dibêjin tirkî. Ortak motîf çi tişt e? Mesela dawetê suryaniya çawa nin, dawetê kurmanca çawa nin, dawetê erebiya çawa nin û heqeten me gelek ortaklik peyda kirin. Ev xebat ji bo ku ev çand winda nebe, çîrok winda nebin û wek bê ji bo xwendekara çiqasî girîng û nebe çi? Yanî ziman bûye zimanê teknolojiyê. Yanî em hez dikin çîrokê me neyên bîrkirin, çîrokê ereba neyên bîrkirin, çîrokê suryaniya neyên bîrkirin, çîrokê kurmanca neyên bîrkirin. Ev çalışma me jî ber hindê me anî ser ziman. Û daxwaziya me ew e ku ev pirtûkê me bêne belavkirin, yanî basima zêde bête kirin. Û paşê hingê jî mekteba me bila bê ser ziman hanî bila em pêş em pêş kevin her tiştekê de û daxwaziya me ew e. Di serê axaftina xwe de me got xebatê cûr bi cûr têne kirin li dibistane weke ku bê pirtûk têne amadekirin wekî dî projeyên têne amadekirin ê zanistî. Ev xebat ji bo ne xwendekara çiqasî baş çêbû vê Wek lêkolînê çi dîtin ji bona pêşeroja wanekê çiqa baş çêbû? Hûn du heftê berê nihe jî hûn hatine mekteba me, hewa ji xwe jî zanî. Me qiyasê 20 proje me çêkirin û ev projeyê me ser bilîm teknîkê hebû û kulturel projeyê me hebûn û weydê tarîxî projeyê me hebûn. Yanî wextê dibêjin çevre duyarlixî me ew proje hebûn. Yanî Xwendekar ne xwe ku xwendekarê berê ne. Xwendekar êdî bilînçlî ne. Yanî her tiştekê zanin û ev jî ev proje ne jî ewa têxine pêşiyê. Yanî wek unîversîteyê ev dere jî. Belê em spas dikin. Em karin vêce nihakê xwendekara xwe ya ku ev xebat meşandiye em bêne cem xwe. Nazli Ayan nihakê wê kêleka me. Belê Çikirî were me bi xêra xwe. Bi xêr hatine weşana me. Hoş buldum. Hûn karin di heqê vê projeya xwe de ji me re behs bikin? Gelo wexta ku we ev proje meşand, we çi dît, we çîrokê çawa his kirin, ev çiqas ji bo nawe baş çêbû? Berî nihakê piçûkayiya xwe de, zaroktiya xwe de we ev çîrok his kiribûn? Berî nihakê ez nizanîbûm. Malima me gote me hûn sê heval werine ba hevdu, ji sê zimana çîroka bidine hev. Me va çîroka çilo da hev, em çûne ba mezinê xwe, me got hûn dikarin çîrokê me ji me re bêjin. Ew jî gotine temam, me pêşî hesaba nakê qeyd kir. Pişt got me hesaba nakê qeyd kir em çûne malê me wa hesa hesand, îdem me ji xwe re yaz kir. Me wa yaz kir, îdem me wa nakê tirkî de yaz kir. Me va anî ba hevdu û me her sêka meyzand. Her sê zimana de kîjan kelîme ortaq in. Em bêjine va nakê ortaq motîf. Îdem me va nakê da hev. Pişt got me va nakê da hev, me meyzand kurmancî de ji bo yî çi mesa em vê nakê qullan dikin. Suryanî de em çima qullan dikin, erebî de em çima qullan dikin. Me vilo kir, ji bo yî da xelk zanibê, zimana bîr neke, da biştexilin ew jî bibînin bê çi heye çi nîne. Weke ku dê berhem, eser, niha ke ev esereke we çêbû, hûn çiqa kêfxweş in û malbata we çawa li vê xebata we dimêzênê, hevalê we çawa li vê xebata we dimêzênê? Hevalê me jî ji bo me kêfa naketê, me tiştekî xweşik çêkir çunku. Înşallah her kes beğenmiş bike. Pekî ev cara pêşiyê ku te tiştekî halo kir, weke ku bê ji bona pêşeroja te yanî geleceka te, weke nivîskariyê tiştik te re çêbû yanî wilo îstek te re çêbû? Tiştekî wilo min re nîne ji ber ku projeya me wilo bû yanî me çêkir wilo hevalê min yê dî nizam belkî yê wana kebe ma tiştekî wilo ez naxwazim ama me ji bo xelk me vana kê da hev da zanibin da bixwênin da bielimin. Berîn herkî hûn va çîrokê helo hisand dibû an cara pêşî wexta ku we lêkolîn kir araştirme kir we hisand we dîtin ev nakê? Yek dudo min his kiribûn lê ewê dî min nizanîbûn pişt got min çû ba mezinê xwe min got ana kê gotin ez jî elimîm xweşik bû kêfa min jî hat me got bere xelkê dî jî zanibin bê çi heye çi nîne bere bihisênin. Weke onerîkê pêşniyarekî tu ji xwendekare re çi dibêjê yanî bere xebatê helo bikin an bixwênin binivîsin lêkolînê bikin araştirmê bikin bê çi? Bere bixwênin çunki zimanê me kîjan ziman bê zehf önemli ye. Da gerek em zimanê xwe bîr nekin, em zanibin. Go vana kê nexwênin zaten go nemeyzênin, go em vilo nekin wê zimanê me wê çê carkî di kisek nikarê biştexile zaten wê bîr kin. Ji ber go zimanê me bîr nekin, ji ber go em her car biştexilin gerek bixwênin yanî ez tavsiye dikim. Belê. Wek we tê zanîn midûrê we birêz Abdullah Bal wekî dî mamosteyê we jî gelek piştgirî dane we, destek dane we. Ev ji bona we çiqasî wek bê moral motîvasyon çêbû? Got nake ne pişt me deba ne zaten em nikarîbûn vê kîtabê derxin em bidine hev. Ew nake arî me kirin. Got arî me nekiriban zaten em nikarîbûn çêbikin. Ji ber ku arî me kirin me vê çêkir. Belê. Em we pîroz dikin ser xêrê bê. Teşekkür ederim. Belê malî ava. Belê birêz Mihemed Baqî îro mêvanê me em li hakê Lîseya Fenê ne û mêvanê me hem mamoste bûn hem xwendekar bûn projeke zehf zêrîn li dar xistibûn. Ew jî got pirtoka pirtûka bi çîroka amadekirina bi sê zimanaya erebî, kurdî û suryanî û ji xeynî wênakê jî bi tirkî her çar ziman di vê pirtûkê de çap kirine û niha kêvanakê li seranserên welêt bela dikin. Û xebateke zaf xweşik a, em wa pîroz dikin û gotinên hekem dine navendê. Xalê gelek spas. Belê em jî pîroz bikin xwendekar û mamoste, muellim û talebe hatine cem hev. Heqeten jî xebateke xweş, projeyeke baş, kitêbeke nivîsandine û bi zimanên cuda. Em dewam bikin, em ê niha berê xwe bidin Stockholmê, Stockholma paytextê Swêdê. Misilman.